رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan nimî. Nimî Xwedê Tealan ferz kir ser însanî misilman. Nimî kîca daket weça ku Pêxember aleyhî selatu weselam Îsra wel Mi'racê de daket. Pêxember aleyhî selatu weselam wextê çû ezmanan ezmanê heftan ey wehî bû. Çi wehî ji Pêxember aleyhî selatu weselam re hat li erdê jî re hat. Wehî ji Pêxember aleyhî selatu weselam re hat li erdê bû jî re dihat. Illem ku wextê nimî kê Xwedê emre hebîbê xwe bike Pêxember aleyhî selatu weselam rakira ezmanan pê re gotî ya Muhammed aleyhî selatu weselam ummetê xwe re bêje bira nimê bikin aleyhî selatu weselam. Nimî pêşî Pêxember aleyhî selatu weselam divê Xwedê Teala pênce wext nimî ferz kir ser însanan. Xwedê Teala ji rehmetê Xwedê Teala li ser hebîbê xwe Muhammed aleyhî selatu weselam. Pêxember aleyhî selatu weselam divê wextê ku ez ji ezmanan daketim. Xwedê Teala pênce wext nimî got ez daketime cem Musa Musa aleyhî selam goya Muhammed ummetê te tehmûl nake. Ummetê te zîf e. Her Rebbî xwe rica bike bira nimî zemanî wextê nimî ey ededê nimî kêm bike. Pênce wext pir e. Pêxember aleyhî selatu weselam divê ez çûme cem Rebbî xwe û daketime cem Musa rabûm daketim heta pênc wextan sekînam goyî nafedî dikim hem Rebbî xwe kêmî pênc wextan bixwazim. Pêxember aleyhî selatu weselam Xwedê Teala divê wema yubeddelul qewlu ledeyye şûrê min jî nêguherandin. Pênc wext nimî bi pênce wextî ye î bike gelê misilmanan. Înekê pênce wext nimî ser ra derbas dibe gelê misilmanan. Nimî ferza Xwedê Teala ne Xwedê Teala di Qur'anê ezîm da me re dibêje. Nimî bikin inne salate kanet alel mu'minîne kitaben mewqûta. Nimî ferz ser însanî îmana xwe bi Xwedê û pêxember hey. Nimî ferz e îhanî rê qiyametê ditirsê. Nimî ferz e îhanî hesabê rê qiyametê dike gelê misilmanan. Ayetna Xwedê Teala me re dibêje yanî însan kê millet hişar bike. Nefsê xwe berî gişkan pê re millet re bêje. Kê va tişta me re were gotine rê qiyametê. Xwedê Teala di Qur'anê ezîm da me re dibêje ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Xwedê Teala di vê ayetê dibêje ulema gotî ومن أعرض عن ذكري ذكري Xwedê Teala di vir de dibê nimiye gelê misilmanan. Î dûra nimî kevê sıkıntî wê jê re pir werne. Î dûra nimî kevê ew dûra Xwedê Teala dikevê. فإن لهم معيشة ضنكا عيشتي وحياتي والتنجة ونحشره يوم القيامة أعمى. أما ري قيامته ويعرضي عرصاته ويكور حشر كنا. هر عرضي عرصاته ري قيامته كور داره وبيجي بربي خرا. خذ الآية مرات بيجي قال ربي لما حشرتني أعمى. يا ربي تشرع أسكور حشر كرم. أزيل دنيا شافهم يا ربي. جوه من هبون شافه من هبون زمانه من هبو. لما حشرتني أعمى شرت أسكور حشر كرم يا رب العالمين. خذي وبيرا بيجي كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. آياتي ما بترى دقوتن بترى دقوتن نمي هي ترى دقوتن قيامت هي ترى دقوتن حساب هي تعين كار ذكر تهاجر في قيامته تنابو تهاجر معلوم تنابون تهاجر نمي خو تنابو. Hîro tê kor heşir bibê herî huzurî Xwedê Tealan kor danî. Xwedê Tealan hifze me bikê gelê misilmanan. Nimî qedr û qîmetê xwe dilî sehabiyan da pir bû. Nimî Pêxember aleyhî selatu weselam ku musîbet û bela ser da dihatin, digot ya Bîlal, erihna biha ya Bîlal, ya Bîlal, azana me bang ke wexta nimê me bû, em rabin rehetiya xwe bibînin nêv destî Rebbî xwe da. Nimî di darî huzurî Xwedê Tealan disekinî. Nimî çi siqintî te hene, çi derdê te hene, Di nimê de gelê misilmanan gî ser piştê te radibin. Nimî, wextê ku însan li huzûrî Rebbî xwe bisekinê, ayetne xuşû bi bixwînê, li dilekî saxlem bisekinê bêje bi Rebbî xwe re, rehet rehet nimiya xwe bike ku ew siqintî li ser, ew hemî di dil de, ew çi musîbet û bela ser de hatin, Xwedê Tealan wê siqintî wî rake gelê misilmanan. Nimî, Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Nimî ferz e û însan ku wextê dikevê qebrê xwe tiştê yekê ku ji te pirs dibe, dibê selah, en-nimî ye. Ewwelu ma yuhasebu aleyhil ebdu yewmel qiyame. Hesîb te re dibe nimî gelê misilmanan. Wa aleykum esselam we rahmetullahî we berekatuh. Nimî ferz e gelê misilmanan, me gotin Xwedê Tealan di Quranê de ayetne pir dibêje, dibê Inne selate tenha anil fehşai wel munker we hafizû ale selawat we selatil wusta. Hace nimê xwe hebin, hace we zemanê nimê hebin Xwedê Tealan pir ayetê de nimî bi hev de girê dide wan û zikê Xwedê Tealan pir cî ya qala nimê dike gelê misilmanan, dibê nimî ferz e ser însanî mu'min ewî hesabê rê qiyametê dike gelê misilmanan. Va me qala nimê kir gelê misilmanan û însan jî nimê nake. Nesîheta me ji birî me misilman re ewî nimê nake. Teqsîrê me gişkî di heqê Xwedê Tealan de hene. Kêmayê me gişkan hene gelê misilmanan. Bes ku însanî rind ku nimî jî neke cezayê nimî pir e gelê misilmanan. Xwedê Tealan di Quranê Ezîm de dî, Feweylun lilmusallîn ellezîne hum an salatihim sahun. Yanî însan vê ayetê de bifikire gelê misilmanan. Xwedê Teala dibê weyl ji îhanî nimê re dike ê ya Rabbî an salatihim sahun. Ew ê nimê dikin û nimê xwe bi ser dixin. Zemanî xwe dorxin nimê de zemanî nimê de dorxin nakin. Yanî nîvro sibê ro hiltê hînga kêfa xwe nimê dikin. Nimê nîvro bi esir re dikin. Esir bi muxrib re dikin. Xwedê Teala di vir de gotî weyl ji wan re. Ew ê nimê xwe bi ser xînin. Ew ê nimê xwe bi zemanî nimê de wextê nimê de nekin. Wextê ku azanê bang kir zemanî nimê de dorxin nekirin. Weyl ji wa însanan re. Weyl, divê feydeke di cehennemê de gî di wişk û me're tê dane. Va cî îhanî ku nimê xwe bi ser dixe. Cî îhanî nimê xwe zemanî nimê de dorga azanê de nake. Bê mezîret, bê tiştek zemanî nimê ser dixe. Ji xwe rûniştî, kêfa xwe radibe nimiya xwe dike, azana esir ban kirî hîn a nîvro nekirî. Muxrib bang kirî hîn a esir nekirî. Ew sibe kêfî xwe radibe zemanî nimê ser ketê saetê neh û deh bê hin rabê nimiya xwe kirî. Gelê misilmanan Xwedê Teala di vê ayetê feweylun lilmusallîn Wey ji îhanî nimê re dike Ibn Ebbas dibê an salatihim sahun ey îhanî zemanî nimê re derdixe gelê misilmanan. Zemanî nimê jê derdixe gelê misilmanan, derbas dike. Di hedîseke din de Pêxember aleyhî selatu weselam dibê yanî însanan mezîret tune. Dibê heger tu nikanî seknandî bikî rûnişkandî nimiya xwe bike. Heger tu rûnişkandî nikanî paldanî nimê xwe bike, paldayî. Heger tu nikanî paldayî bike ser kêlekê xwe bike. Heger tew nikanî bikî Pêxember aleyhî selatu weselam dî bi birî xwe nimê bike. Mezîreta nimê tine gelê misilmanan. Însan kê nimê bikê? Yanî çi qasî dirûmê te ni sax bûyî, di çi halî de bûyî nimê xwe meterkîne gelê misilmanan. Sehabiyan dilê xwe bi nimê re bû. Heta dibê Seyîdna Umer wê çaxê kêrî axû pê lêxistin. Li ser nimiya sibê. Umer Xerbiliya kete xwarê. Bi xwe nehisiya. Ji hukmê ku kêrê lê xistî. Dibê kê milet deng li Umer kê Umer bi xwe nahisê. Kurê xwe got ez zanim ji to Umer radibe. Got ji to radibe ya Abdullah kurê Umer. Got hûn ji min re berdin. Çû li ber bavê xwe sekîniya got bavo wexta nimê ye. Ya Umer wexta nimê ye. Got Umer rabû ser xwe pê re got esalla nas milet nimî kirin. Zemanê nimî bû dilî xwe bi nimê de girêdayî bûn. Hebîbê me Muhammed aleyhi selatu weselam dibê nimî reşkê çavê min e. Nimî reşkê çavê min e gelê misilmanan. Nimî cem me çiqas qedr û qîmetê xwe pir be, wiqasa qedr û qîmeteke însên li cem Xwedê Tealan çêdibe gelê misilmanan. Goyî nimî xwe wextê re neke, zemanî nimê neke. Xwedê Tealan hinek sîfet li me re gotine. Xwedê Teala me ji wan neke înşaellah. Divê sîfetê munafiqan ve îza qamû îla selatê qamû kusala Xwedê Teala divê Quranê de. Wextê rabûne nimê tembel in. Nimê xwe ecele dikin. Ey kêfî xwe re dibine nimî. Nimê xwe hema xwe jê xelas dikin. Hîle nakin bikin. Nimî bi wan giran e. Î munafiq nimî pir pê giran e. Ema î mu'min hez dike ku wextê radibe nimî bana Rebbê xwe kê, jê rica bike, zanê eno wextê rabû nimî nêv destê Xwedê Tealan de sekinê gelê misilmanan. Xwedê Tealan di pir ayet de wextê ku daketin ser Hebîbê me Muhammed aleyhî selatu weselam. Divê fexelefe min ba'dihim xelfun ada'u s-salate wettebe'u s-şehewate fesewfe yelqewne geyya Xwedê Teala hifze me bike. Wextê va ayeta daket Hebîbê me Muhammed aleyhi selatu weselam giriya gelê misilmanan. Giriya. Wextê Cibrîl va ayeta pê re got Muhammed aleyhi selatu weselam giriya. Cibrî pê re got va ayeta, Got fexelefe min ba'dihim xelfun, Ey pê te re ya Muhammed aleyhi selatu weselam ji ummetê te ne werin nimê nakin. We nimê derdine. Hace nimê tune ne. Hesabî qiyametê nakin. Nimê hacê tune ne. Umûrê dinyayê dikevin. Nimê xwe nakin. Fesewfe yelqewne geyya. Wê feydê cehennemê li hêviyê wan e. Ew wê nimê nakin feydê cehennemê li hêviyê wan e. Geyye nêvî xwe geyye. Xwedê Teala hifze me bike. Ibn Ebbas dibê va geyye çi ye? Dê feydeke di cehennemê de. Ji kîmê ye û ji xûnê ye. Û yeke dinê jî dibêje Pêxember aleyhî selatu weselam dibê aveke di cehennemê de germayê xwe pir e. Te'mê xwe tewa nê xweş e. Got heger nuqtake tenê ji wê avê cehennemê li dinyayê bikeve te'mê devî ehlî dinyayê gî namîne gelê misilmanan. Te'mê ehlî dinyayê te'mê devî wan namîne ji wê bînê genî gelê misilmanan. Nimî, me qolayî pê girtê gelê misilmanan. Pir însan qolayî pê girtê ino nimî nimî çi ye? Pêxember aleyhî selatu weselam dê soza me û kafiran da. Mabênê me û gawiran da nimî ye. Î nimî neke dibê ew soza me qut kir. Ew soza me birî. Mabênê me û gawiran ew nimiyaya gelê misilmanan. Însanî got bê dibê dilî minî pak e. Xwedê Teala di Quranê de nimî ferz kiriye. Tu jî dibê dilî minî pak e. Ma dil ji dilî pêxember paktir hebû aleyhî selatu weselam. Ji dilî pêxember aleyhî selatu weselam paktir tune bû. Li ser nimê sekîniya heta pe'nê nigê xwe diçiriyan gelê misilmanan aleyhî selatu weselam. Xwedê Tealan gunê wî kî af kiribû û tîza ser nimê disekîniya pe'nê nigê xwe diçiriyan gelê misilmanan. Got derdek, musîbetek, belak ser de dihat, diçû di rik'et nimê xwe dikirin Pêxember aleyhî selatu weselam digot bira ew siqintiya, ew hema, ew derda ser min rabe. Pêxember aleyhî selatu weselam nimî Însan li ser nimiyê xwe bisekine. Li huzûrî Rebbî xwe bisekine. Çi derd û çi hem û çi xem û çi sixintî gî ser însîn radibin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîseke dinê de dibêje gelê misilmanan, Kî haca nimiyê xwe tune bê, Xwedê Teala nûrekê nadê kî nûra xwe tune rê qiyametê. Sifetê xwe reşî qûl e. Xwedê Teala hifza me bikê. Û xelasbûna wî tune. Ewa bi kê rê? Ewa bi Qarûn rê. Bi Qarûn û Fîrewn rê. Bi wan rê gelê misilmanan. Qarûn û Fîrewn va zalimana Zilmeke pir re mezin kirin. Fîrewn digot ez Xwedê me. Gunî wî çi xwesey pir re gelê misilmanan. Got îhanî nimê nekê bi Fîrewn rê, bi Qarûn rê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjê. Dibê heta Pêxember aleyhî selatu weselam Îbn Mesûd wê me jê pirs kir, Ya Resûlallah! Kijan emela Xwedê Tealan jê hez dike ku îhanî nimê xwe di zemanê nimê de dike. Wextê ku azanê bang kir, neyl nê wexteke dinê gê. Hace nimê xwe hebin ku mafê Xwedê Tealan hace me hebe gelê misilmanan. Îhanê emela ku Xwedê Tealan jê hez dike însan nimê xwe di zemên de bike. Û pir jî însan hene. Tu wan şîretan dikî, nesîhetê dikî. Ka tu nimê dikî wile nakî, dibê dilî min î pak e. Dilî te ji dilî Pêxember eleyhî selatu weselam ne paktir e. Xwedê Teala di Quranê de nimî ferz kirî. Pêxember eleyhî selatu weselam di sinetê de hezar hedîs gotî ser nimî û yek derdikeve jî bînê munafiqan. Xwedê Teala hifze me bike, dibê wella dilî min î pak e ne bi nimî ye. Ne bi nimê wê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê wextê dikevî qebrê xwe tiştê yekê ji te pirs dibe ka nimiya te. Ka nimiya te nimiya te tune. Kê çi dewam kê. Kê çi bi te re bêje tu kê çi bi Xwedê Teala re bêjî gelê misilmanan. Wellahî Ibn Ibn Ebbas radiyallahu anhu sahabiyan digot heta ku azanê ban dikir em ne sax bûn dereke me dîşe ciyan de bûn çavê me tehmûl nadikir ku ino azana Rabbil Alemîn ban kirî em ji xwe ker bikin gelê misilmanan. Digot nêv hev de em radikirin em dibirin camê disekînan disekînan ser nimê xwe em ser nimê diketine xarê tîza me nimê xwe nadikirin gelê misilmanan. Nimî tîza hacê hebûn, sehabîyan got çiqas halî me giran bû, em e nisax bûn, digot em radibûn diçin nimiya xwe dikirin gelê misilmanan. Siqintî ne di însanê nimê de dike, siqintî nimê me de heye. Got heger em e dorxibin, wê nimê me jî dorxibe gelê misilmanan. Xwedê Teala dibê Inne selate tenha anil fehşai wel munker. Nimî te dure fi'lê pîs dixe û şorê pîs dixe. Got heger nimiya te te dure fi'lê pîs nexist û şorê pîs nexist ew nimê te ti fayde dibike li te tune gelê misilmana. Dibê hinek însan hene nimê wan bihêsteke ji serî wan bîtir ranabe. Kî ne ew ê ku nimê xwe bê xuşû dikin? Ew ê nimê xwe da nimî dikine û derewan dikine, nimî dikine û zilmê dikine, nimê dikine û şorê boş dikine. Va tişta gişkî û nimê jî ne hevalê hevdê gelê misilman in. Xwedê Teala dibê, Inne salate tenha anil fehşai wel munker, nimî te dûre fi'lî pîs dixe û şorî pîs dixe gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala me ser riya heq şaş nekê. Va riya enbiya ane. Pir însan hene ku em şorê dikin, qala dîn dikin aciz dibin. Ew siqintî bi wan re çêdibe, ew şoran ser me dike, ew yazî pîs ji me re yazmîş dike, roka me heye em egî nêv destê Xwedê Tealan de bisekinin, her kesek wê hesabê xwe bibîne û em jî heqê xwe ji wa însanan bîstîne, ew ê însanê şorê xerab ser me kirî. Ew ê însanê ku davê me ser bi xatirê Xwedê Tealan em bê ya Reb Me dawê te dikir. Ya Rabbî me tiştî xêrê bela dikir nê mileta. Bi fedla Xwedê Teala. Xwedê Teala dibê wemen ehsenu qewlen mimmen daa ilallah. Kî ji wî însanî çêtir hê? Çi şor ji wî şorê çêtir hê? Ew şorê ku ji devî te derkeve tu bana Xwedê Teala kî. Ew şorê ji devî te derkeve şorê xêrê. Şûrê qala Allah we qala Resûluh, Xwedê wanî dibêje û pêxember wanî dibêje. Ji vê şûrê çêtir ti tune Xwedê Teala di Quranê dibêje. Ji wî însanî jî çêtirtir kesek tune gelê misilmanan. Rê teblîxê, rê dawê Xwedê Teala çetin e. Pir însan li vê rê hatê kuştine. Li pir însan li vê rê şoran jî dibîsin. Bes roka me heye ku em li huzûrê Xwedê Teala sekîniyan. Me hesab dî, me cinet û cehenime dî. Însanê rindî kirî riya Xwedê Teala meşiyayî wê pir kêfî xwe xweş bê. Ino te'bî xwe boş neçû, êmegî xwe li boş neçû. Xerabiya însanî ku îhanî yazê xerab yazmêş dike. Xerabî însanî ku nerindî nêv mileta bela dike. Xerabiya însanî ku îhanî avîtî ku îhan riyê Xwedê Teala xerabî wî ji wî re ma. Rê qiyametê wê bêjne Rabbena ebsarna we semi'na. Me dî ya Reb me bihîst li dinyayê û me niha çavê xwe dî bes me îna nadikir li dinyayê Rabbena feerci'na Ya Reb me vegerîn em e emelekî salih bikine Ya Rebî em e gule şorê xoca û mela kine Ya Rebî em navne kesî ku ya rê ku rê te de dimeşin em navne wan e Ya Rebî em îş xwe bi wan naynin ê çi bû? Dibê mişk dikole dikole herî bi serî xwe dike gelê misilmanan. Mişk dikole dikole herî bi serî xwe dike. Ew însanay xesirê wellahî. Ew însana îfleh nabe. Ku ewî ku îhana davî însanî ku li rê Xwedê Tealan, davî însanî ku însanî şorê Xwedê Tealan dike şorê Pêxember eleyhî selatu weselam dike, davî wî. Ew însana ji ke li wê rê sebir ke. Yan rê Xwedê Tealan bi gulanê ney rêxistî gelê misilmanan zor e çetin e. Em e pir şoran bibîsin, pir qurfan bibîsin, însanî dalga me dike em e bibîsin. Bes roke me heye em e gil huzûrî Xwedê Tealan bisekinin, em e her kes hesabê xwe bîbine gelê misilmanan. Gelê misilmanan dibê heta Îsra wel Mî'racê sira Pêxember eleyhî selatu weselam. Hinek eqwam milet ne dîn. Cibrîl dinêre û Pêxember eleyhî selatu weselam rabanê kir miletekî însanekî peyakî ew jinek e. Kekî werga bibe. Î wextê nimî bi ser xê, divê paldayê melaîkakî bi ser dê. Kevirî destê di serî wî de lê dixê, serî wî parçe dibe, ew kevira hilol dibe darê. Heta ew melaîka wî kevirî tîne, serî wî vegerî bîna berê bî. Got Pêxember eleyhî selatu weselam ji Cibrîl pirs kir, Ya Cibrîl va kî ne? Kî va ezaba ji kê rê? Dê va ezaba îhanî ku zemanî nimî bi ser dixê. Îhanî zemanî nimî bi ser dixê. Îhanî nimî pê giran e. Îhanî haca nimî teneyî. Ya Rabbî ti hifze me bikî. Ya Rabbî me bikî ehlê nimî. Me û zarê me ya Rabbel Alemîn me ser rîya heq şaş nekî. Û ya Rabbî Însanê ku şorî heqî dibêje û heqî qebûl dike me ji wan bike ya Rabbel Alemîn. Û însanê ku êhanî xerab. Got davê me, got şûrê xerab ser me dike ya Rebî tu wê îsleh bikî ya Rebî. Ya Rebî tu qiyametê heqê me îhanî ku zilm li me kirî, neheqî bi ser me şûr kirî, tu heqê me ji wî bistînî înşeallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alî ve sahbî ecmeîn. Xwedê Teala ji giyan razî bê. Îhane li me guhdarî dikin û îhane vîdeoyê me bela dikin. Bî belkî yek faîdakê bibînê, yek wê vê we'zê bibîsê. Em sebeb bin nimê bikin. Ino em sebebê ku ew nimê bikê were rê Rebbî xwe fe Xwedê Teala me ji wa însana bikê. Ew ê ku Pêxember eleyhî selatu weselam dibê, Yekî tenê tu winî ser rê heqî ji te re dinê gî çêtir dibe. Malî dinê kê here gel dinyayê bimînê. Çi li wê dinê fayde dikê emel salih. Fe ya Rebî tu me însanê salih bikî û salihan jî hevalê me kî û me ser riya heq şaş nekî û Xwedê Tealan vê cumatê me gişkî ê li me guhdarî kirî Xwedê Teala ji we giyan razî bê û yê hane vîdeoyê me bela dikin ji milet re dişînin bî însanek faîdakê bibînê Xwedê Teala ji me giyan razî bê we sallallahu ala seyyidina Muhammedin. Ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.